5 yıl sonra ilk kez yani böyle şey hani şeylere Çağı kale wan sal bûne wexta tecrübe. No, kolmerin. Emre abi dışarıya çıkalım Neno'yla beraber. Go, te go ez ji alî wî dikim. Alî wî ne de ez o Çawa hindir çi dikî? Tê her ber firaqê xwe, tê hindir weka paqij bikî, weka Bak sanki tufan mala xwe disekinî. Av sek. Şeker kırız. Ay kahve dumanê. Tamam. Tamam. Konuşun me mezeneke abla mezeke. Ne ne ya mezeke işte çıkar bir Gedê kurikê qet tê bate. Tu wan dibînî? No, öyle canım ne yaptığını bom. 28 Şubat ve FETÖ mağdurları aileleri inisiyatifi olarak e, mağdur aileleri ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün de e, Ramazan Kalkan'ın mağdur Ramazan Kalkan'ın evindeyiz. 20, e, 24 yıldır cezaevinde. E, ninesinin evindeyiz. E, Ramazan Kalkan'a ninesi kendisi bakmış, yıllarca büyütmüş. E, hiç kimseleri yok. Sadece e, Ramazan Kalkan var, kendisi var. E, çektiği sıkıntıları biz dinledik. Gerçekten büyük bir mağduriyet, büyük sıkıntılar var. E, yaşadıkları evi de e, görünce daha da biz duygulandık. Yaşadıkları sıkıntıları birebir e, müşahede ettik burada. E, af tartışmalarının yapıldığı bu günlerde maalesef görüyoruz ki adalet e, tartışması yapılmıyor. Adalet hiçbir zaman öne çık- e, çıkarılmıyor. Mazlumların, mağdurların adalet beklentileri hep öteleniyor, erteleniyor. E, sesleri olmaya çalışıyoruz bu mağdur insanların. Bugün de e, Ramazan Kalkan'ın dediğimiz gibi evindeyiz ve ninesi bizim yanımızda. Neler yaşamışlar onları kendisinden dinleyeceğiz inşallah. E, Hati, e, Ramazan çend salî bû te çi qasî lê nerî? Daha heft salî. Daha heftan da katiye hefsê. Erê. Te çend sala lê nerî te wî mezin kiriye sanki? Mere me sî derbas kiriye miriye. Erê, 80 derbas kiriye. Te wî mezin kir ne werê Ramazan? Are me mezin kir çûçik wê sê çar sê biran wî. Di kaçik wî me mezin kiriye. Hîn çûçikî dergûş wî kir dê çû. Çi sıkıntıya we hene divan divê marê de we çi dert dîtin we çi sıkıntı dîtin? Ma sıkıntı pir dî. Ji me re bêjin Eh. Di şev ro eske tavê ser me. Me Ramazanê diçû camiye xwe re camiye geda zor wî hîn hat pê girtinî. Wextê girtinî dev heft salî ya. Hem jêr te dêtî kir hem bavtî kir. Ha. Mege me di camidî em diçûn boy bû tê ez ser wî habû me ha. Ana jî kesî we tune No, tenê ne- divê etanê malê etanê ne? pirda. Hûn çi dixwazin peki? Ji bo Em- mağduriyetê we derbas bin. Em çi dixwazin Xwedê qismetê me çi bû ew. Erê, inşallah. Zêdetir. Nexwe nemê xwe dike. Ez carê çûm emrê, ez carê çûm hecê. Fê bira af were lê me were berdanî wekî dîne tişkî naxwazin. Evî dixwazin. Me meza kiriye, me gir kiriye, dê tune, bav tune, bira tune, etanê me. Ez jî kokim im di vê xanî da me. Ha, Erdoğan bira lê me berde. Çima bernadiye? He? Ya Erdoğan jî lê me bernadiye. Zon rahê de her tiştê xerab bû. Çend cara qapiye me şikandine ketine mala me. Diz ketine ha. Çima xirabiyê dikin, çima nagrê çima lê minî feqîrî çike pênc wext min mêdeke digire. Hîn gedayê 7 salî 7 salî bûya. Hîn mezin jî ne. Tê de extiyar kirin da. Heqê xwe lê helal nakim divana. Erdogan, Erdogan bira aliyê me û kiçan nakiye. Dikê ez ê heme mala wî, em mala wî nizanim. Min bay bû tê berf bû, zivistan bû, nigê min de cemidî ez nexweş diketim. Em diçûne Sêwregê, em diçûne Adiyamanê, em di her derê hepis di Diyarbekirê de ku hene em lê geriyanê. Wala ku birine lê gerandine. Vî mêr kuştine, vî çi kiriye? Sawa pênc wext nimê dikir digire. Qey em file nene em nimê nekin, bisilman e. Ya. Wela lawik feqîr û geda bû hîn pê girtî hîn nebû 7 salî. Hînî çûkû ha. Erê wela. O tê de awa hûna bûye 7 sal. Hînî çûkû geda bû girtin. Hatin vê derê İsa û Hecî û Osman bû navon da ew girtin êdî ne destê neda ew girtin girtin birê. Êdî jî gitop kirin birê kirin hefsê nezaretê du rû du şevon tê de riyasisyon berda hatin mal. Ew ber neda teqîf kirê. Sal çend salekî tê de 7 salê 8 salê ne 20 salekî tê de. Tu 4 salekî di hefsê de. Tê de daha extiyar bû. Ketiye hefsê 7 salî bû welleh derewin nakim.